Roja 13 vê mehê Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriyê bi navbeynkariya Rûsyê gehiştin rêkeftinekê anko ji hevtêgihiştinekê. Li gorî ku HSD dibêje ew ji hevtêgihiştin bi tenê di warê serbazî de ye. Ew jî ji ber rewşa şer û gef û êrîşên Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê. Li gorî wê rêkeftina ku anko ji hevtêgihiştina ku hatiye kirin, dê hêzên hikûmeta Sûriyê li cihên cude cuda li seranserî sînor belav bibin, ji bilî devera ku di navbera Serê Kaniyê û Girê Spî de ye ku her du dever jî her du bajar weke bajarên şer hatine binavkirin. Li gorî wê ji hevtêgihiştina ku kopiyek jê ji aliyê HSD ve hatibû belavkirin, piştî wê ji 13 heyvê û heta niha hêdî hêdî hêzên hikûmeta Sûriyê, Hêzên artêşa Sûriyê li cihên cuda belav bûne. Di vê vîdeola hevkarê min ku Hisên Omer amade kiriye, ez ê ji we re wan deveran nîşan bidim yên ku hêzên hikûmeta Sûriyê li wan deran li gel HSDê dimînin. Bi giştî hêzên hikûmeta Sûriyê li gorî wê ji hevtêgihiştina ku hatiye kirin dê li herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê belav bibin. Her wiha li parêzgeha Reqqayê, li Minbicê û li Kobanê ji gorî li gorî wê ji hevtêkheştina ku hatiye kirin. Eger em ji navçeya nêzîkî Çemê Feratê dest pê bikin, hêzên hikûmeta Sûriyê li gel HSD li bi taybetî hêzên hikûmeta Sûriyê niha li derdora bajarê Minbicê û li nava bajarê Minbicê jî bi cih bûne. Ji wê derê berê xwe dane bajarokê Şiyûx ku nêzîkî Cerablusê ye çend kîlometran her wiha berê xwe dan bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ku li bajarê Kobanê bi hevbeşî li gel hêzên anko polîsên eskerî yên Rûsî doh şevê hêzên hikûmeta Sûriyê gehiştin nava bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê. Eger em behsa parêzgeha Reqayê bikin bi giştî, Hat gotin ku destpêkê hêzên hikûmeta Sûriyê gehiştine bajarê Reqayê lê ew nûçe nehatiye piştrastkirin. Hêzên hikûmetê li derdora Reqayê hene lê nehatiye piştrastkirin ka çûne nava bajarê Reqayê yan na. Lê li Tebqayê hêzên hikûmeta Sûriyê belav bûne. Hêzên artêşa Sûriyê çend cihên giring yên Tebqa jî vegerandine bin destê xwe weke balafirxaneya serbazî leşkerî ya eskerî ya Tebqayê. Her wiha li çend cihên din jî bi taybetî eger em bêjin ji bilî Tebqa li Eyn Îsa jî hêzên hikûmeta Sûriyê vegeriyane Eyn Îsa li wê derê çend şer û pevçûn di navbera wan û grûpên çekdar yên ser bi opozisyona Sûriyê yên ku Tirkiye piştevaniya wan dike li wê derê jî çend şer û pevçûn çêbibûn. Eger em bên em behsa herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê bikin, li herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê li ji xwe li Serê Kaniyê û li Girê Spî şer û pevçûn hene û li gorî rêkeftinê hêzên hikûmetê naçin ne Serê Kaniyê û ne Girê Spî lê li Til Temrê hêzên hikûmeta Sûriyê heye lê hevkara min Vivian niha di layva xwe de got ku hêzên HSD di nava Til Temir de ne lê hêzên hikûmetê li derdora Til Temrê belav bûne. Her wiha li Hesekê û Qamişlo ji xwe berê hêzên hikûmeta Sûriyê li her du bajaran li hin cihan li hin taxan hebû, li çargoşeyên ewlekariyê anko murebba emnî hebûn lê heta niha di derbarî belavbûna hêzeke zêdetir ti zanyarî tune ne ka hêzên zêdetir li nava bajarê Hesekê yan Qamişlo hatine belavkirin yan na. Li tê gotin ku di planê de ye hêzên hikûmetê dixwazin Til Hemîs jî bixin bin kontrola xwe, dîsan jî li Til Hemîs berbelav bibin ku Til Hemîs 40 kîlometran başûrê bajarê Qamişlo dikeve. Her wiha hêzên hikûmetê tê gotin dê di plana wê de ye biçe Til Koçerê jî ku devereke sînorî ye, deriyê sînorî ye li beramberî wê li aliyê Iraqê û başûrê Kurdistanê devera Rebîa heye. Ev di derbarî belavbûna hêza hikûmeta Sûriyê li gorî ji hev têgihiştina ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Sûriyê bi navbêkariya Rûsyê di 13 vê mehê de çêbûye.